salvegera nehemîn ya şehadeta wî û hevalên wî ên pê re. Ji ber wê jî hemî sala û hemî rojên wek îro em vê rojê li bîra xwe tînin. Em çi li ser şehîd baxêvin, şehîd û şehîdên Kurdistanê tevayî ê ku xwîna xwe rijand di ber xaka Kurdistanê de, em ê nikarin heqê wan bidin. Em dikarin bêjin şehîd ew in yê ku welata ava dikin, yê ku emcad û kerameta welata li ser xwîna şehîda tê avakirin. Şehîd ew in yê ruhnayiya li ezmana ruhnayî didin xelkê xwe û miletê xwe. Şehîd ew in yê ku xelkê xwe gînin qonaxa azadiyê li ser pira azadiyê re. Şehîd ew in ser wa hatibû gotin, Dara azadiyê bi xwîna şehîda tê avdan. Ji ber wê me şehîd hene di sedsaliyên bihorî de û tarîxiyên jî miletê me şehîd gelek danîne, kewranê şehîda hatine danîn. Hemî ji ber şeref û keramet û parastina xaka Kurdistanê, xak û niştîman. Ji ber wê ev şehîdê her dilê me de ne, dilê xelkê xwe de ne. Her dem wê bimînin, wê dîroka Kurda de bê nivîsandin, tarîxê de wê bê nivîsandin. Hat û em giyan serxwebûn û avakirina dewletê navê van şehîda wê li ser cadeyên bajarê me wê were tomarkirin. Li ser qotabxana, xestexana ev şehîde wê bimîn heta hetayî navê wa dilê xelkên me de û milatê me de. Milatê me milatekî aştîxwaz e. Lê şer li ser milatê me tê ferzkirin ji ber wê jî bi fîdekarî, kurdewarî, îrada kurdayetiyê Miletê me, xortên me, gêncê me tevayî herdem amade ne ji bo berevaniyê. Ne şerxwaz in, lê aştîxwaz in, welatparêz in, berevan in, dîfaa xaka xwe dikin. Ji ber wê jî va şehîdên me hemî şehîd in vê rêçê de xwîna xwe ji ber vê de rijandine. Em îro serbestî û azadiya îro li vê dirê em dijîn saya xwîna wan şehîdan e. Ji ber wê em bejna xwe ji wan re çemînin. Şehîdên Kurd û Kurdistanê ne. Em dikarin paslê xwe bidin em bêjin miletê Kurd ne kêmtirî tu mileta şehîd dane di vê rêka azadiyê danê. Mixabinî xelkê belgî dibêjin şoreşa Cezayirê milyonek şehîd danîne lê em va salê nêzîk em hesab bigen me milyonek şehîd daniye ser her çar parçeyê Kurdistanê. Ser wê jî ta wek îro Nehes û pênevîn û û dijminên Kurda di her çar parça de me dikişênin wê halê ku xortên me ên ên hêja xwîna xwe dirijênin û şehîd dikevin. Ji ber wê em dikare bêjin miletek jiyanxwaz e, aştîxwaz e, ne şerxwaz e. Lê ev milete jiyan dike û berdema berdewamiya hebûna xwe dike bi xwîna van şehîda. Ev şehîdê. Berevanî ne, şehîdê berxwedanî ne, şehîdê kurdewarî û kurdayetî ne, şehîdê rêbaza Berzaniyê nemir in, şehîdê di ber hemî kurda de xebat û kar kirine, bi wa şehîda em serfiraz û serbilind in, em bejna xwe ji wan re çemîn in. Nemirî bo şehîdê kurd û Kurdistanê, mirin û rûyreşî ji bo teror û terorista. Dubare serê we hemiya sax be, serê malbatê sax be, serê xelkê me û miletê Kurdistanê tevayî sax be, sersaxiyê ji we re dixwazin û bînin di xêr û xweşiyê de.